Merheba ji we re gelê beşdar û guhdarê min ê delal û hêja. Şeva we xweş bî, geş bî, bi coş bî, bi silametî, bi azatî, bi aramî bî. Xwedê ez nizanim. Ne ji Feqê Teyra dest pê bikim, ne ji Ehmedê Xanê, ne ji Melayê Cizîrî û ne ji Feqê Teyra. Her sê jî helbestvanê ne mirin. Belê. Ema bi rastî jî ez ji we re bêjim, ji kesî re nebêjin. Agirê Cegerxwîn başqe ye. Şêrê wî jî hemû helbestê wî ar û pêt in. Hemû ar û pêt in. Belê. Ez bê hema ez ê Cegerxwîn dest pê kim. Cegerxwîn pir tiştine delal dibêjî. Pir pir tiştine hêja dibêjî. Ê ku fam bikî. Çi dibêjî? Dibê agirê birûskan di dil û dîwana Cegerxwîn de ma. Agir tew agir a, dûrî herin dijwar a. Agir tew agir a, dûrî herin dijwar a. Ne agirê îsal a, lê agirê sedsalê kevnar a. Gawa çavên te lê dikevin bi şewq û şemal, tu dibê qey gurxa lê ne gurxa tew ar a. Belê. Bi xwendinê we xew dibin dijmin çavên reş, şev tew diçî lê tu dibê hê êvar a. Ne dê û ne bav ne bira tê nayên kes, wek jîna zirav Lê mêrkuj û wek mar a. Jîna zirav bi zimanê re bêjin werem a. Weke jîna zirav lê mêrkuj a wek mar a. Nexwezî bi wî go carek lê binêrî bes, şadî dijmin tim bi gir û hewar a. Rêça wergitina taca Keyan didî ber telê, ew rê bi çiyak bilind a wê diçî berwar a. Erê. Ew agir agirê dil a, ew agir agirê dilê Cegerxwîn a. Pir geş a, roje keya Bê we jî rûyê dijmin neçar e. Bes destgirtiya xortan da gelekî dilê mirov dişewitînî dibêjî nalînek tê guhê min lê ne winda û niha na agir berda dilê min tew pê û pit û dixana barek da ser milê min lê barekî girana. Dane ser hew kulê min hemû derd û belana. Dengê kê ye dinalî nale nala welata dikî gazî dikalî Rabin çerxa xebata Kurdo Zaza Celalî tew diçe kîn û ciwata Kes. Xwe medin wî alî lo roja pata roja felata. Xortên Kurda şiyar bûn nedin wan namerdan Bav û kalê me rabûn hemî mirin ji derda. Derdên li wan giran bûn îro li me çi serdan. Ne wek bav û bira bûn yarê xwe ji dest wan berdan. Xemilandî me seranser dest girtiya xortê ma gerdan sewek sor û zer li hêwiya merdê ma. Qelenê xwîna ne gewher û Kurdistan û Kurda ma bi tang û tupek, bi tang û bi top leşker îro ez berdama. Kurdistan delal im her kes tê min dixwazî ez pir şox û şepal im min deng daye bi nazî Ew bûn 22 sal li min ser min cenge bazî Kurdo wer min bixwaza bi serfîrazî. Rabe ser xwe binêra hawara me tew neyar in Raba ser xwe min bixwaza hawîr me tev neyar in Lê topin guh bidêra li ser me berdibarin. Dijmin ji jor û jêr Ji cengê re li kar in. Gundên serê şikêran nêçî jî ber te xwarin. Erê. Îro roja xebatê serxwebûn û dozê ya dema jîn û felata li ku maye soza wa? Hûn tew şêr in dilata Rowî keta koza wa şikestî nedima ta dijmin biriye boza wa. Şev û roj bixwînin bibin serbest û zana, towa jîna biçînin ji bo dîl û nezana. Carek hûn dê bibînin wan bexçe û rezan, Kurdistanê derînin Ji destê wan diza. Çawan di reşmekil dan li ser banê rawistan tox û ala me hildan bega baqê gulan li destan. Sirma nîşan li mil dan pişt û kemer me bestan me ser da awir li dil dan xortino werin Kurdistan. Dosta wema ta sax im ji ber wê kes min navê. Ez dil birîn û dax im ji ber şewq û towa, ji ber şewq û tawa. Ez rengê şew çîrax im şewqa xwe digirawa. Dilxort û pir deyax im di nav wê beden û dawa. Xorto eger tu rabî wek başoqa herî çûk, ne xurt û şehreza bî tu nastênî ji min mûk. Ne wek şêr û gur Bûka didî bi tûtik ko bê tac û serî bî tê çawan min bikî bûk. Ku tê bê tac û serî bî kuro tê çawa min bikî bûk. Ya ya ya. Bê padîşah û leşker kengî dibî serfîraz? Hê? Bê padîşah û leşker kengî bî serfîraz? Na wela. Kî bê xebat û tevger dixî destê xwe daxwaz? Bab û Bextû Lor û Barza û Torî û Zaz nebin tew yek seranser tew dê bibin belengaz. Cegerxwîn xweş dibêjî lê Kurdê naçî gihana. Tim gahweran dirêjî li cem wan bi buhana. Ew pîs û qerêj neyên Kurdê nihana. Zingar gihaye mîjiyê wan dîn û îman dikin bihana. Ey Seydayê Nemir û hêja Terebî. Belê, guhdarên hêja. Em ê destê xwe bavêjin. Me Seydayê Melayê Cizîrî ji eşq û evîndariya wî na jî Em ê berê xwe bidine Laleş. Çi dibêjî? Îro seriya lew me têk bûna etêş. Min dî seher xeraman ney şekera şîrîna meş. Ya Reb çi terfay meywa ev reng me dibexşt. Şê'ra me tê pur nîşan nezma me tê muşeweş. Min dil giştiye ji dêrê neçme kenîştê qat mihrab be bi min re rabe dam biçine lalaş. Mehbûba min wek stêra. Gofind û eşqbazî têk de biçine semayê hişyar û mest û serxweş. Heywan li ku dimînit e muftiyê zemanî bi bêtin ji destê saqî cama zelal bi xeş. Were guhê de ceng û neyê Da şîrîn go bibin semayê camê binoşîn vê ra çi sade û çi zergeş. Camê binoşîn vê ra çi sade û çi zergeş. Talê gotê ta furset muhlet li nik heram a. Min umrê Nuh nîna, min umrê Nuh nîna were saqî bêne cama bilez. Min umrê Nuh nîna were saqî bi lez û xweş. Ney şekera şîn qedema me ji dest mey divêtin dasîna bêcelat bin rewşen bikin dilê reş. Ca min çi kin bi husnê gowan daîm nexwe nezer li xwe ra xer tebîet in çi eblah xer tebîet in di eblah çi nêrgiz û çi kerbeş. Kora xwe naspêrî dest delîla carek ebleh çikî tewafê nabînî perî reş. Bizê dikit ji qencan, ji rems û nas û xencan. Qedrê gula çi zanî, kelbe ji dibê kera reş. Qedrê gulan çi zanî, kelbe ji dibê kera reş. Seydayê Cegerxwîn jî li ser eşqa welatî, li ser azadiyê gelkî vê gotinê tênî zimanî. Dibê qedrê gula çi zanî kelbez divê kera reş. Belê. Ey ebla çikî tewafê nabînî perî reş. Mêze dikî ji qencan ji remz û naz û xencan qedrê gula çi zanit kelbez divê kera reş. Fayda ma şubhê Nîl a. Fayda ma weke çemê Nîlê ya. Em Dîcle û Firat in, ger şêx wê wera îmama vêrena min geş geş. Şoxa ku ez dibendê dil girtiye kemendê lutfa zohra sîma ebrû hîlal û mehweş. Birhên ji qewsê qudret nîşankirî nîşanê la mea ji ber dibarên Çiyengek were bi rewş. Allah Allah li min huba te çiqa şeker û nebat a. Ji nû ve ez ê ciwan bibim. Ger ez bêhn bikim gula reş. Gelo heye? Înşallah. Em ê bi hev re bêhn bikin wê gula reş. Got me bêhn kir wê çi bî? Em ê ciwan bibin. Na, ji kesî re nebêjin. A. Dîsa dibêjim, Allah Allah li min hubba te çi şeker û nebat e, ji nû ve ez ê ciwan bibim, ger bêhn bikim çi? Gel ez bêhn bikim gula geş. Înşallah ê fêm bikî em ê hemû wê gula geş. Em ê çi bikin? Em ê bibîn, em ê bên bikin. Ama welakin feqih û bilbil tavêjin hevdu. Feqihê teyra û bilbil helbesta şiîra wilo tavêjin ji hev ra zanê tana didin hevdu. Ewilî feqe dibêjî, bilbil dibêjî. Bil dibê, bilbil dibê. Awaz xerab carek xuya kir, bes bike şîr û sazan, ateş te li min rakir, çend dî fîr û bazan. Ji te re nîna çû agirî. Ji te re nîna çû pêta, çavê te pir ezab a. Daîm dengê te têta, saetek hêdî nabî. Muqîm te yek divêta, keşfa ku tu hal xerab î. Feqê teyra ji bin re dibêje. Ez di çima hêdî bim, em pir dibînin biharan. Bilbil lê divegerênî, dibê ez çima hêdî bim, em pir dibînin biharan. Mecrûhek bê teba bim, di nav leyl û niharan. Ji dost û xerîb im, zêde ji îşqa yaran. Kesê ku girtî yarê, bi dil yek Nehebînî êdî nayê qerara. Dê daîm bixwînî xiya xeyl û xema di dara di wê kengî bibînit. Kes bi îşq û muhibet Bi dil yek paristî, daîm dê bête xizmet, bi rast û dirust muq. Muqîm dê çaw li rê bit, lew şew û roj û nawestî. Nawestî yanî tu narazî. Belê er bi şev û er bi roj im, ez muraxa nav hezara bi dil xweşiya doj im, têk bûma pêt û nara, ji bo huba gulan disoj im, lew li min nayê qerara. Vêca feqî lê divegerin. Çi dibêjî? Dibê feqî ji bilbil re gotî, Tu ji wê sirrê çi zanî? Ew tu pêş û ew sotî, fida bike tu canî, ew xezala te pohtî, tewhîda bê meanî. Tewhîda îlmê hala arif dikin tefsîrî, mirad miradek li bala. Bi mîm û ledûn û xebîrî nizam te kî xeyala, tu bi kîjanê dilgîrî. Ca bilbil lê divegerênî. Bilbil dibê Bi zara daxa di dil rahistin kamil bûye bihara ehek ji gul û hiştin pişkiftî belgêdara. Heram bûye nivistin, nivistin li min heram in, daîm dixulxulim ez, ji werdan hal giha min werd gul in, yanî ji werdan hal giha min, bi ismê bilbil im ez, ewîna gaf û lam in, muqîm ku muqîm ku dil kul im ez. Belê. Dîsa dibêjî dewam dikî, Serdalê dixulxulan im ji êş û jan û daxan, ji tirhê sumbilan im dixwînim lew di baxan. Aşiqê ser gulan im dê lê bigirim qişileyana. Bêje feqî lê divegerênî çi dibêjî? Feqî got bilbilê taza tu bilbilek sewdayî, eşqa gula mecaza tu yarek bêwefayî. Dostê ebed dixwaza da li te nebit fenayî. Eşqa mecaz tu terka Eşqa mecaz û terka ew sir û dîn betal bûn, tu yare kederka li min ba ilm û xey bûn. Carek li wî nezerka ebed yar her hebin. Eşqa mecaz hilîna ew reng dibê betal bit, tu bes wiha bixwîna Te ber bi zî celat bit. Dostek ebed bi bîna daîm bê zewal bit. Bi ce bilbil lê divegerênî. Çi dibêjî? Bilbil dibê xeber da qismet cara ewil bû aşiq bû me li wer da, werd yanî gula zehf xweş bû me gula. Aşiq bû me li wer da Maşûqê min Songul bû, dikeşîm jan û derda, lew min birîndî kul bû. Ji werdan ez bi êş im, dixafilim sergah, mezlûmen meykêş im, giştî axlebên dernîmaha. Daîm ez wê li pêş im, dixwazim guh û bêgaha. Ya feqî çi dibêjî? Feqî jî vê dibêjî. Feqî wê gota bilbil murxa fêm bi êyî da te zû bi dar da eqil xiyala nayê tewhîda patîşahê kul û mîl tu muhibet wî da. Her kes ew nenasî maya di xefletê de, digel kor û qiyasî ebed di zulmetê de. Fey û xez û binwasî malûl û di hîretê de. Ya Heq tu fîlen çêka Me dûr ke ji asiyetan, şeveq da li mîm û hêka, yanî li mîm û hê yanî Muhemed Feqê Teyra. Bi lutf û hem bi îhsanî awa rehmê tu lêka lewra ku tu î gufranî yanî dua dikî ji xwe re. Em dê biçin ji do Ji oldaşa nawê me dê bimînî, umrê me çû belaşa, çû feyda me nadînî, qer gewlê me bibêja, Fatîha ji bo me bixwînin, me li bîra xwe bibînin, Xwedê ji we bibî razî. Belê guhdarên hêja bernama me ya îro jî sê heb helbestê nemira me ji we re got Cegerxwî, Melayê Cizîrî, Feqihê Teyra. Belê ez ê meseleke kurd jî ji we re bibêjim, çîrokek kurd û balkêş. Belê. Dibê Hezretî Xiti Xizir sereskerê Îskender bû. Gotin em ê herin ava heyatê vexwin. Ava ke ya dibe ê wê avê vexwî namirî. Wilo dibêjin. Em xwe ez nizanim min nedîtiya. Digel kitaba jî derbas dibî ava heyatê. Li welatê taristanê ya. Yanî efsanek e. Îskender eskerê xwe dirakî û diçî. Dikine welatê taristanê nîzekî ava heyatê dibin welatekî tarî ya. Şeş meha şeva şeş meha roja. Li wê rê dimeyzên li erdê tiştene cewherên hene ew cewher xeber didin. Dibêjin ê me rakî jî poşman a, ê me nerakî jî poşman a. Eskerê Îskender dibê zaten çek û sîlehê me barê me giran a, qismek ji wan a. Em ê va jî çi kine bar û li milê xwe kin. Hinek jê jî dibê bi Xwedê ma em dem em rakin jê em poşman in û em nerakin jê em poşman in. Bi Xwedê hema em ê tiştekî rakin. Ka çi ye? Hinek dirakin, hinek narakin, hinek gelekî dirakin, hinek jî hindikî dirakin. Tên. Li wir Hezretî Îskender wefa dikî, divegerin. Yanî rastî jî ava kewilo nîne ema bûye destan ji berê de bi hezarê sala wilo dibe ava heyatê heye. Yanî ilim, Quran tesbîta wê nîne li ser vê avê. Ema di zimanê însanan de heye. Min bi xwe jî min nevexwariye rastî. A. Û ez nizanim li ku ye jî wela. Ema wilo dibêjin. Ema li ser jî gelek çîrok jî hene. Yek ji wa çîroka jî ev e. Esker paş de vegera, derketine ronahiyê, gotin ku ka gelo ev tiştê me rakirî ji wê derê çi ye? Derxistin meyzandin cewherekî wilo bi qîmet ne tê gotin û ne tê behskirin. Yanî xiramke wêna hêjaya welatekî. Êce dibê ê nerakirin jî poşman bûn û ê rakirin jî poşman bûn. Ê rakirin çima poşman bûn? Got wela em nema karin vegerin em herine wê derê. Me xwe li serê xwe kir, me nerakir. Û ê got rakirin çima poşman bûn? Ev got, Way gidî way. Me çima hindik rakir? Ma zanîban hewqa bi qîmet e. Em ê barê xwe, nanê xwe, şûrê xwe, sîlehê xwe teva avêjin û em ê va rakin. Guhdarên hêja. Ev mesele hana li ser welatparêzîtiyê ye. Li ser rûmetê ya û li ser emelê salih yan tiştê baş însan bikî. Însanê ku nekî qenciyê welatparêzîtiyê wê gelekî poşman bibî. Wê rûreş bî. Û ê ku bikî jî wê poşman bî. Ê ku bikî wê çima poşman bî Mela Ebdulezîz? Ê ku bikî jî pê wê bê ho wey. Xwezî min hew qasî dî bikirana, min çima hindik kir? Ê ku kirine jî wê bi wî hawî poşman bibin. A. Xwezî min hew qasî dî jî gelê xwe re bikirana, xwezî min hew qas dî jî emelê salih bikirana, min hew qadî qencî bikirana. A. Ev e veca dibe ê bikî jî poşman a, ê nekî jî poşman a. Çîroka min li vir xelas, serê we ji min re sax. Bimênin bi xêr û xweşiyê, bi aramiyê, bi aşîtiyê, bi selametiyê. Ema rakin wî tiştî. Rakin. Bi a min bikin rakin. Rakin qena win pirtir poşman nebin. Dayê de bi xatirê we. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we înşallah. Ay ay.